Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser hizkirina Resûlê Xweda ye. Qurbana Resûlê Xuda bim. Yeqûlu Seyyidî Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbe ileyhi min weledihi ve walidihi ve nasi ecmaîn. Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam ew mirovaya nabê mirovekî behwermend. Hetanî ku el ber dilê wî şêrîn bim, şêrîntir bim ji zarwê wî û ji dê û bavî wî û ji mirova temamî. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ileyhi min weledihi ve walidihi wen-nasi ecmaîn. Qurbana Resûlê Xuda bim. Dibê carekê Umer bin el-Xettab radiyallahu anh razîbûna Xwedê lê. Ew û pêxember bi hev re dimeşin destê wan di destê hev de ye. Dibê gotiye ya Resûlê Xuda tu li ber dilê min ji her tişî şêrîntir î. Pêvî nefsa min. Yanî ya Resûlê Xuda tu ser her tiştî re ye li ber dilê min pêvî nefsa min. Gola ya Umar. Na. Dibê ez ser nefsa te re bim jî. Qederekî maye gotiye Wellahî ya Resûlallah le ente ehebbu îleyye min nefsî anha tu ser nefsa min re yê jî. Gotiye el ane ya Umar. Lê belê birayê min ev ê hinekî rewşa heval û hogirê pêxember aleyhî selatu weselam temaşe bikin bê hizkirina wa ji Resûlê Xuda re bi çi awayî bû. Ev ya Hezretê Umer razîbûna Xuda lê me got bê hizkirina wî ji Resûlê Xuda re çilo bû. Ji Îmamê Elî lê pirsî kirine gotiye hizkirina we ji Resûlê Xuda re çawa bû? Se'elû el-Îmam Elî kerremallahu wecuh ve radiyallahu anh keyfe kâne hubbukum li Resûlillah? Kâle kâne wallahî Ehabbe îleyne min emwalina ve ewladina ve abaina ve ummahatina ve minel ma'il azbi alel zema. Got hezkirina we ji Resûlê Xuda re bi çi awayî bû? Çilo bû? Hezretê Elî lê vegerand, got Resûlê Xuda li ber dilê me şêrîn bû û ser her tiştî re bû. Li ser malê me re bû. Li ser zarowê me re bû. Li ser dê û bavê me re bû. Ji wê ava cemidî, şêrînî, zelal û go mirov tî be. Ser wê re bû jî. Jinek di xezwakê ji wan xezawata de jêr gotin go birayê te can ji dest da şehîd e. Bavê te têk ve yanî wek gotî bû şehîd. Got ka ev temam giring nake ji min re ne derde. Ka Resûlê Xuda rewşa wî bi çilo ye. Ka ji min bêjin halê Resûlê Xuda çi ye. Got Resûlê Xuda bi silamet e. Xêr e yanî derdê wî nexwe. Got ez bawer nakim dibê ev çavê xwe bibînim. Gotî dîtina Çava qinyata dila. Got bê ez bi çavê xwe vê yekê bibînim. Hatin Resûlê Xuda darî wî dan. Got ya Resûlê Xuda hema tu bi silametî be. Piştî te çi musîbe be xem nake. Çi musîbe bê serê me hema musîba me ne bi te be ya Resûlê Xuda hesane. Ya dîtirê jî Sehabîkî pêxember hebû aleyhîsselatu wesselam got du roja Resûlê Xuda bi çavan nedîta nexweş diket. Dibê carekê Resûlê Xuda bêjna wî nekiriye gotiye kam bi Xwedê kin halê filan kes çi ye? Gotiye silamet e. Bêjna wî nayê gotiye wela nerehet e hinekî nexweş e ya Resûlê Xuda. Gotî heydê em serekî bidinê. Çûne lê meyzan ne gowa wilo wek gula go biçilmise. Madê wî xeniqiye. Resulê Xuda go kurî te têşe. Derdê te çi ye? Ka ji min re bêje. Go ya Resulê Xuda bawer bike ez bi silametî me. Ez rehet im. Devereke min naêşe. Lê wela derdkî me heye. Ya Resulê Xuda li dunyayê ez du roja te nebînim ya siya ez dikevime tayê de. Ji eşqa te re, ji hezkirina te re. Got îce beriya du roja got wilo îce ev xem û xeyalê xwe vegeriyam axiretê. Got min got sibe piştî got Xwedê Teala hesab mer bidê danî. Ê got çû cinetê çû cinetê û hege Xwedê Teala rizqê me jî kire tê de û em çûne bihuşta Ridwan. Got min got ya ma wê Resûlê Xuda wê li nav pêxembera be. Heyhat em karibin wî li cinetê bibînin. Got îca wellahî got wilo wek derdekî giran ji min re çêbû bû weke êşekê ez ji ber wê yekê ketime tayê de. Di wê hinganê de îca ayeta pîroz da ket ser singa pêxember aleyhî selatu weselam û pêxember jê re got, Bismillahirrahmanirrahîm. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ئەو ئینسانێک وەل سەر یا خودا بە لەسەر سنەتا پێخەمبەر بە عەلەیهی سەلات وەسەلام وێ ڕۆژە قیامەتێ وێ li bihuşta ridwan re jî bi pêxember be pêxember re be. Ne ez vê gotinê dibêjim Xudanê îzzetê dibêje lê şertê wê birayê me li dinyayê tu ihyaa sineta pêxember bike aleyhi salatu weselam tu minerê wek go pêxember gotiye aleyhi salatu weselam kullukum tedxulûne el cenne illa men eba ye kullu ummeti yedxulûne el cenne illa men eba yekî jêr go we men ye'ba ya Resulallah go men atani dexele el cenne We men asanî feqed eba. Got wê ummeta min temam bihuştî bin. Pêvî ê got nexwaze biçe bihuştê. Yekî sehabiya got ya Resûlê Xuda ma kes heye nave biçe bihuştê? Got erê. Ê got biya min bike derbasî bihuştê dibe. Lê ê got ji riya min derkeve feqed ebe yanî nave biçe cinetê. Îce dema got em li ser riya Xuda bin û em li ser sunneta pêxemberê Xuda bin. Û min li bê Pêxember eleyhî selatu we selam çi darî me daye em lê xwedî derkevin û em bi kar bînin, roja qiyametê em ê di sehbeta Pêxember de bin eleyhî selatu we selam, lê ez mizgînîkê didim beşdarê xwe. Me rewşa sehabiya bê bi çi awayî ji Resûlê Xuda hez dikir. Lê gelo ehbabê Resûlê Xuda kî ne? Em in, em in ehbabê Resûlê Xuda. Em in ê ku Resûlê Xuda di nav koma sehabiya de got îşteqtu îla ehbabî. Qala Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem îşteqtu îla ehbabî. قالوا أولسنا حولك يا رسول الله قال أنتم أصحابي أرأيتموني آمنتم بي من أحبابك يا رسول الله قال أحبابي قوم آمنوا بي ولم يروني وأنا إلى لقائهم أشد شوقا فعمل الواحد منهم كخمسين منكم قالوا 50 منهم يا رسول الله قال بل 50 منكم إنكم تجدون على الخير أعوادا وهم لا يجدون. Di nav koma sehabiya de bû got min bêriya ehbabê xwe kiriye. Got ma ne vaye em li dora te ne ya Resûlê Xuda. Got na hûn hevalê min in. We ev çava dîtim û we bahweriya xwe bi me aniye. Yanî we huner û hêzê min bi çava dîtin we bahweriya xwe bi me aniye. Got ma ehbabê te kî ne ya Hebîbê Xuda. Got miletek in. Baweriya xwe bi me anîne û ev çavan nedîtime. Lê we ena ila liqaihim eşeddu şewqa. Ya Allah. We ena ila liqaihim eşeddu şewqa. Gotiye karê yekî ji wana kê bi qasî 50 ji we ye. Yekî got ya Resûlê Xuda yanî karê yekî ji wa bi qasî pênciyê wexta wa ye got na bi qasî xêra wî bi qasî ê 50 ji we ye. Cudakirina di navbera wa de innekum tecidûne alel xeyrî awane ve hum la yecidûn. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.